Ji bernameya gundê me rêz û silav temaşevanên hêja. Mijara me ya îro navçeya medya a Mêrdînê ye. İnsanan ji demên berê heta roja me ya îro weke sîstematîk ji gund û mezreyan bigir hetanî bajarên mezin warên ku têde jiyane li gorî çand taybetmendiyên fîzîkî û têkiliyên sosyo-kültürî binavkirine û di nav warên xwe de kadeke jiyanê ya ku ırf û adet bûyerên dîrokî dîroka devkî pêk anîne. Derdora xwe li gor daxwaz û zimanê xwe ji bo tespîtkirina hêsaniya deveran û ji bo ragihandinê kifşkirine û navandine. Binavkirin taybetmendiyeke sereke ya însanan e. Ji bo ragihandin, nasyarî û pênasekirinê însanan ji hemû pêkateyên dinyayê re li gorî fêma xwe navek dîtine û wan bi hev dûdane nasandin. Binavkirina bajar, gund û deverên biçûktir jî dîsa li ber pêwîstiya xwezayî ya însanan tê. Ji qada zanistiya ku li ser navên jîngehan lêkolîn dikere, şûnnavzanî ango toponomî tê gotin. Şûnnavzanî ji nîvê sed sala nozdan û vir da bala pir lêkolîneran kişandiye û ji pir aliyan ve ev zanistî ferz hatiye dîtin, hatiye nirxandin û dabeşkirin. Şûnnavzanî ango toponomî kadeke zanistiye ku xebatên li ser navên erdnîgarî di nav xwe da dihewîne. Ji aliyê bikaranîna wê ya nûjen û sepandina wê ya navên erdnîgarî ve toponomî babetên balkêş ên wekî ziman, erdnîgarî û nasnameyê digire nav xwe û hemûyan li gorî peywendiya dîrokî, çandî û polîtîk ya dinyaya moder bicî dike. Her çiqas qada serekeya toponomiyê erdnîgarî be jî têkiliyên wê bi dêrûnnasî, ol, polîtîka, folklor, zimannasî, dîrok û çend disîplînên din re jî heye. Di vê çarçoveyê da em bi bernameya gundê me heftê carekî derdkevin pêşberî we û danasîna navçeyekî dikin. Mijara em îro bigirin dest navçeya medyat a parêzgeha Mêrdînê ye. Navçe dikeve bakurê rojhilatê Mêrdînê û ji navenda bajar 67 kilometre dûr e. Li herêma Mihelmiyan e. Li Rojavayê Medyadê bajarokê Hezexê heye li başûr Nisêbîn, li Rojava Mesert û li bakur Kircews û Kirboran hene. Medyad navenda herêma Torê ye ku bi taybet di dîroka xrîstaniyê de ciyekî giring digire. Ji Medyadê ra ji ber zêdebûna dêrên bajêr, bajarê hebt têran jî tê gotin. Medyad navê xwe bi îhtîmalekî mezin ji împaratoriya Medan digire. Weke mînak Med, Medya û Medyad. Girêdayî Medyadê yek nahiye, şeş bajarok, 55 gund û gelek mezre hene. Rûerda Medyadê bi qasî 1054 kilometre qare ye. Li navenda bajêr û gundên derdorê bi piranî Kurd dijîn. Lê hejmarek biçûk, Suryanî û Ereb jî hene. Li vî bajarê kevnar û dîrokî ji aliyekî ve dengê zengilê dêran, ji aliyekî ve jî bangên melayan di heman demê da têne bîstin. Îro Medyad ji du beşan pêk tê. Yek jê êstile ku piraniya şêniyên wê mihelmîne, yadin jî Medyada kevine ku piraniya şêniyên wê Kurdên Sunî û Aramî, Suryaniyên Xristiyanî ne. Li gundên derdora Medyadê hetanî beriya çend salan gelek gundên Kurdên Êzdî jî hebûn. Lê şêniyên wan gundan ji ber zilm û zordariya desthilata neçarman û di salên heştê û nodî de cî warê xwe terkandin koçberî Ewropayê kirin. Ji ber heman sedemê piraniya xwecihiyên Xristiyanî jî Medyadê û gundên derdorê terikandin û wan jî koçberî Rojavayê Tirkiyê, bi taybet koçî Stenbol û Ewropa û welatên din kirin. Belgenameyên nivîskiyên pêşî di derbarê Medyadê da digihîjin beriya zayînê sed sala sêzdan. Ev der herêmeke ku divê ji bo keyayên Asûrê were talan kirin.
Asurnasipale duyem bigewzî di 879 da dibêje wî ev herem xistiye bin desthilatariya xwe. Medyat di serdema Hezretê Ömer da dikeve bin darazê İslamê. Ev dîrok 640. Mînak eşîra Mukrî ango Mukriyanî li Rojhilatê Kurdistanê ye. Di demên berê da ji ber zilm û tadeya desthilatan û ya lawê fêro ji hev zerziliye û mîna noka li kevir bidî tert û belav bûye. Baskek ji vê eşîrê hatiye li derdora Midyadê bijî bûye. Gundek ava kiriye û navê eşîra xwe lê daniye. Navê vî gundî Mikrê ye. Di navbera Medyat, Nisêbîn û Hezexê de ye. Medyat ji sê herêman pêk tê. Herêma Mihelmiyan, Herêma Torê û Herêma Omeryan. Herêma Mihelmiyan, Herêma Bakurê Midyadê ye. Navenda Midyadê jî dikeve nav sînorê Herêma Mihelmiyan. Gundên weke Haldex, Şorizbeh, Epşê, Dêrizbîn, Tafo, Hespinîs, Kiferlab, Kiferhawar, Zernoka dikeve nav sînorê Mihelmiyan. Gundên mesken Bêndermemo û Kozê yên Omeryan jî girêdayî civaka Mihelmiyan in. Kiferzota dikeve nav sînorê Herêma Mihelmiyan. Di dîrokê da di sala 1150 de weke qesabaya hukumdarê Mêrdînê Temurtaş tê bes-kirin. Berî Zayînê di sed sala sêzdan da yek ji ciyê ku Qiralê Asûrî Adad Nîrariyê yekem ve hatiye dagirkirin. Kifer hewar dikeve nav sînorê Mihelmiyan. Di wataya gundê spî da ye. Kifer bi Suryankî tê wataya gund. Gundê Rîş di destpêka sed sala bîstan da jîngeha Suryaniyan bûn. Di sala 1915 de not û sê heb Suryaniyên protestan ên Medyadî lê hatin qetil kirin. Niha Ereb li ev gund dijîn. Herêma Omeryan dikeve aliyê Rojavayê Midyadê û beşekî picûk di nav sînorê navçeyê de ye. Gundên weke Suayê, Mesken, Bêndermemo, Kozê, Tinêt, Sîtê, Şakolîn, Kastalonî, Kiferzûta dikeve nav sînorê Omeryan. Gundê ziyaretê jî yek ji gundên Herêma Omeryan e. Ev gund Ereb in. Tirba Mihemed Selîm el Ensar li gund heye. Herêma Torê ango Turabdîn. Navê warê Suryaniyan e û wek navenda bawerî û civakeya Suryanan tê nasîn. Di nav Kurdan da weke tora hevêrka jî tê binavkirin. Turabdîn herêmeke ji çiya pêkatiye. Ev herêm dikeve navbera Mêrdîn, Botan û Êlihê. Medyat weke navenda vê herêmê tê binavkirin. Li gor hin kesan niştecihên vê derê bi piranî Suryanî ango aramî bûn. Lê em ji nivîskarên Eugen Parînzî û Albert Skoy jî fêr dibin ku li vê herêmê di sed sala 19 da bi piranî Kurd jiyane. Ev çavkanî di pirtûka bi navê Lawja Mesîh de heye. Heta salên heştê û nodî yên sed sala bîstan jî li vê herêmê gundên Mesîhiyan hebûn. Lê niha piraniya van mecbûrî derketina derveyî welat bûne. Piraniya gundên Suryaniyan li herêma Turabîdîn in. Ev herêma ku ji Rojhilatê Mêrdînê bigire hetanî Rojavayê Şirnex û Çemê Dîcleyê digire nav xwe, hetanî sînorê Rojavayê Kurdistanê dirêj dibe. Peyva Turabîdîn di wateya xizmetkarên Yêzdan de ye. Ji bo xrîstiyanên girêdayî dêra Ortodoksa Suryanî pir girîng tê hesibandin. Turabîdîn navenda keşîşxane û çand û hunera gelê Suryanî ye. Suryaniyên herêma Turabîdîn xwe wekî Sûrî binav dikin. Suryaniyên vê derê bi zimanê aramî yên Rojhilatî de axivin. Ji vî zimanî re Turoyo dibêjin. Piraniya xwecihiyên Suryanî yên herêma Turabîdîn ji aliyê desthilataran ve an hatine koçkirin, an qetil kirin. Herêma Torê ango Turabîdîn herêmeke pirrengî û taybet e. Herêm medyat û derdorê digire nav xwe û jêra Şêmû ve Mêrdînê jî tê gotin. Bi Suryankî Turabîdîn tê wataya çiyayê Evdan. Ev herêm ji bo Ortodoksên Suryanî herêmeke girîng e û weke navenda bawerî û çandê tê hesibandin.
Keşişxaneya herî navdar a li Rûerdê Mor Gabriel li vê herêmê ye. Di nav sînorê torê ango Turabîdên de gelek dêr û keşişxane hene. Dêra Meryemanê, Keşişxaneya Dêr û Zaferan, Keşişxaneya Mor Gabriel, Keşişxaneya Mor Abayî, Keşişxaneya Mor Lozor, Keşişxaneya Mor Yakub, Dêra Mor Kuryakûs û Dêra Mor İzozoel di sala 2021 da weke mîrateya cîhanê ya ketin nav UNESCO'yê. Gundê Haldax, ango Haldeh, Miqrê, Sarê, Kiferlav, Kiferşamo, Salhê, Berbunis, Xirabê Kifrê, Eynwerd, Kiferzê û Ebşê gundê Suryaniyan in. Lê niha Ereb li wan dijîn. Her navçe bi taybetmendiyeke xwe derdikeve pêşberî me. Medyat jî bi navê gundên xwe yên Suryankî reng didin nexşeya me. Gelek gund hene navê wan têkildarî Kifer e. Kifer bi Suryankî tê wateya gund. Li herêma torê Kiferzeng, Kiferzê, Kifersûr. Li herêma Şêmûga Turabîdên Kiferbê, Kifernas, Xirabê Kifrê, li herêma Omeryan Kiferhewar, Kiferilab, Kiferşamo û Kiferzûta hene. Nehil ango Enhil bi Suryankî di wateya gelî de ye. Cî warê Suryaniyan e. Niha Şemkanî lê dijîn. Yek ji ciyên herî bingehîn ê herêma Turabîdîn e. Du heb dêr li wir hene. Bacin, Qudbî, Dênvan, Mizîzex, Kifernas, Xerabiya, Taka gundê êzdiyan in. Şemkanî lê dijîn. Gundê Mizîzex di destpêka sed sala bîstan de gundê êzdiyan bû. Gundê mala Haco ye. Li gund gelek bermahiyên êzdiyan hebûn. Piştî sed sala bîstan mala Haco yên heverkanî û Xrîstiyan li gund bicî dibin. Xrîstiyanên gundên Zazê, Eynwertê û Kifrê bi xwesteka mala Haco ew jî li gundê Mizîzehê bicî dibin. Kiferbê jîngeha civaka Suryaniyan e. Li gund dêra Mor Stefanos heye. Dîroka vê kîtabeyê 778 û 779 he. Ji bilî vê bi qasî 2 kîlometre li bakurê gund Keşişxaneya Mor Gabriel heye. Belê temaşevanên hêja, me îro ji we re behsa taybetmendiyên ser etnîgariya navçeya medya da Mêrdînê kir. Hefteya bê em ê bi danasîna navçeyekî din derkevin pêşberî we. Hetanî wê rojê bimînin xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.